Dewleta dagirker a Tirk teyarê xwe ya hovane va bi sedan teyara seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî, Başûrê Kurdistanê, Şingalê hedef girtiya û êrîşê hovane dide nişandin. Ji ber vê yekê bi dehan hevalê me gihane asta şehadetê. Em vê înê em hevalê ji xwe şehîd bi bîr tînin. Em beramberî ya bi rizdarî em beşa xwe ditewînin. Em soz didin em ê tola şehîdê hildin. Em soza întîqamê didin. Em ê întîqam bikin. Belê gelê me bi rûmet wek hûn dizanin pîlaneke pir mezin seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî û her çar parçeyê Kurdistanê dide meşandin. Di odeyên tarî de, di odeyên tarî de her çar dijminê gelê Kurd li ser plan dikin û didin meşandin. Doh li bîra me be, bila gelê me Kurd hemû bibihîze, taybet Başûrê Kurdistanê. Dewleta Îranê got ez ê bi hêzê xwe ve ez ê derbasî Kurdistanê bikim, ez ê dagir bikim.